التي تدعو إلى زعزعة السلم الأهلي وفق منطق العقيدة الدينية. Bi mebesta belavkirina çanda jiyana hevbeş û parastina hevjiyanê li Hesekê hevdîtinek gotûbêjî ji aliyê ENKSê û Encûmena Aştiyana Navxweyî li Hola Cegerxwîn hat lidarxistin. Her wiha bi beşdariya pêkhateyên Ereb û Siryan û hin kesayetiyên olî û serbixwe. Di hevdîtinê de hat tekezkirin li ser pêwîstiya lihevkirin û hevjiyaneke aram di navbera hemû pêkhateyan de. Hedefa me ji vê çalakiyê ew ji vê gihandina gi me xelk gihandin hevdû in û em siyaseta silm el ehlî tersîx bikin û mehebbetê û navîçiyê tesamuhê di nav mujtemeyê heskawî de neşir bikin û bihêlin ge ji hevdû hez bikin û wan dixainê gi xuliqînin netîca wan şerê ku çêdibûn bên bidin alî. Di dema ku bûyer diqewimin û hewldanên bilindkirina asta nakokiyan di navbera pêkhateyên parêzgeha Hesekê de berdewam in. Ma gelo çi pêwîst e ku bê kirin? An jî komîtên aştiyana navxweyî ta çi radeyê dikarin bi rola xwe rabin? Tiştê lazim ino em xelkê gişî bibînin û em wan xwênê ji war xwênê bidin gin û ew meslehê xwedî meslehe ne di vî silmî de û ne xwedî meslehe ne di di derba vê silmê de. Rekaizê eyşê muşterek mutewefir in ku em li ser birekezînin. Qubûla axir meselak muhim e. Ew axir baş in ne ne li'ennehu wek min e wenema li'ennehu wek xwe yê ku ez karibim wî qebûl bikim. Ma gelo di bûyerên ku li Hesekê rû dan di demên çûyî de komîtên aştiyana navxweyî dikarîbûn parastina hevjiyanê bikin? An jî tenê di demên aramiyê de bi karê xwe radibin? Ji ber ku di demên çûyî de komîtên aştiyana navxweyî bi rengekî tradîsyal hatin avakirin, lê nuha em hewl didin ku komîtên nû ava bikin da ku bêtir di warê aştiyana navxweyî de bixebitin. Aştiyana navxweyî û parastina hevjiyanê pir girîng e di dema têkçûna aramiyê û valahiya ewlehî de. Lê pirsa ku tê kirin, ma gelo di dema pêwîstiyê de û bi taybet di bûyerên Hesekê de, çima ENKSê û komîtên aştiyana navxweyî bi van projeyan ranebûn? Homen Cezîrî, Orient News, Hesekê.